2024 yani îro 16 me ye min destpêka bultenê de got van 16 rojan da Tirkiye gelek caran êrişî Rojavayê Kurdistanê kir, bombabaran kir, ji Kobanê bigirin heta bi dêrîka Hem ku Efrînê bidin aliyekî ji ber ku Efrîn ji xwe dibin kontrola çekdaran û Tirkiyeyê de ye. Em ê bilançoya bombabaranên Tirkiye ji destpêka vê salê yani van 16 rojan da به وی ویدئولوژ وره بینن سر اکرانین روداوی بمبارانین ترکیه سال 2024 امش هریما شعبا دست پی بکن و نافچه شیروا او گریدای عفرینه یعنی هنه کی دوری عفرینه لی کوچبرین عفرینه کو پشتی سال 2018 باجار وان هات داگیر کرن نه چهار بن کوچبر ببن هریما شعبا و شیروا لوی داره ترکیه 11 caran êriş kiriye. Van 11 caran da 15 cih bombabaran kirine li wan her du herêman yani li herêma Şehba ku xelkê wê derê xelkê Efrînê ne. Em wer piştre em derbas dibin têne min bicê. Yani dema ku tu Şehba bi aliyê Kobanê û herêma Cizîrê ve tê edî min biç. Li min bicê rastî. Li navçeya min bicê ku beşekî mezin ji min bicê di destê Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk de ye li wê derê jî Tirkiye 4 caran 4 cih bombabaran kirine. Her wiha herêma Kobanê êdî em ji min bicê derbas dibin çem derbas dikin, çemê Furat derbas dikin têne Kobanê. Li Kobanê jî Tirkiye 7 caran 6 cih bombabaran kirine. Berî 2 rojan wêstgeha Kehrebê li Kobanê bi temamî êdî ji kar ketibû di encama wê bombabaranê de Kehrebe ser xelkê Kobanê û hemû gundên Kobanê heta niha jî hatiye qutkirin yani qutkiriye. Piştî Kobanê em tê navçeya Ayn Îsa we dît me berî çend rojan behs kiribû ku Tirkiye Ayn Îsa jî bombabaran kir. Li wê derê jî Tirkiye 5 caran 5 cih li Ayn Îsa bombabaran kir. Ew jî dibin kontrola rêveberiya Xweser de ye. Li bajar û gundewarên Hesekê hem bajar e hem parêzgeh ji xwe yek parêzgeh li Rojavayê Kurdistanê heye yani yek parêzgeha Kurdan heye li wê derê ew jî Hesekê ye. Li wê derê Tirkiye 4 caran 4 cih bombabaran kirine. Meselen Qamişlo, malum Qamişlo cudaya bêguman Qamişlo nava parêzgeha Hesekê de ye lê Tirkiye gelek caran êrişî wê kiriye. 17 caran êrişî Qamişlo kiriye. Di wan 17 caran da Tirkiye 15 cih bombabaran kirine. Li navçeya dêrîka Hem ku jî Tirkiye bêguman hejmareke zêde êriş birine ser wê derê 13 caran êrişî dêrîkê kiriye dêrîka Hem ku li ser sînorê başûrê Kurdistanê di wan êrişan da jî Tirkiye 7 cih bombabaran kirine me îro behsa yek ji cihên herî girîng kir ew jî kargeha Gazêya li Swêdiyê bi temamî cihên ku ev hatine bombabaran kirin ev cihên ku hatine bombabaran kirin pirraniya wan hem nebêjim hemû hema bêjin sedî nod û neh cihên sivîlin cihên xizmetguzariyê ne cihê Kehrebê ne avê ne ew hatine bombabaran kirin ji ber wê yekê jî niha li pirraniya Rojavayê Kurdistanê ji ber wan bombabaranan Kehrebe tune ye. Ev bû cihên ku Tirkiye bombabaran kirin.